Gundên Murşîtpinar Etmenaka Mezin û Etmenaka Biçûk in ku li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê cî digirin. Di navbera van gundan û Kobanê de tenê sînor heye û çi geşedana ku li aliyê din diqewime yekser bandorê li vir jî dike. Gundî ew demeke ji ber bordûmana Tirkiye di nava metirsiyê de ne û gelek xanî jî ji ber bandora topan derizîne. Binê paşiyê binê gî camê me gî xaniyê me gî tişt em salê do veke xaniyê xwe çê dikin û di qerşa ma çî me totînin tê didin. Erê cî çirê min gî duhê li pêr çê kirin min gî tekra gî paşiyê xên de hê war binêr. Gî çê kir gî kurik alçî anî gî me tekra alçî kir qerşan û çê kir. Wala vir işte teyre rabûn yanî lê yanî em tedirgîn bûn. Çunkî nêzeke deng pir tê yanî vêra qapî me xanî me gî dileqe vêre erd vêre tê bê ku diheje. Hema işte niha sakîn e niha tiştek tune hema işte ku ku bê gund boş bike ewa işte me re ew siqinti bê kanî em ê vê zivistanê ka ku de herin ka çi bikin. Ev der jî navenda Sirûcê ye ku navbera wê û sînor jî bi gavan tê pîvan û xelkê navçeyê jî çav li Kobanê, guh li dengê top û balefiran e. Ji ber topbaran û metirsiya şer xelkê navçeyê jî li ser êr û agir e. Wele topa davên mesele vira jî em bên erd dihizê, camê me dihizin. Yanî miletê me vira jî zerarê dibûnê. Em jî zerarê dibûnê. Ew ne baş e yanî şer. Rêjeyeke xelkê Kobanê jî ew çend sal in li vir dimînin û him metirsiya xizm û malbatên wan li aliyê din, him jî metirsiya şerekî bejayî ku li vî alî bibe, jiyana wan bi temamî rapêç kiriye. 10 sal bûne em li vir in. Yanî dibêje were em bibînin êdî em nikon herin û em niko vegerin mesela em niko gişkî bi hevdu re herin ya tolî gişkî vegerê em em nabin yanî ku em ya du her bi silametî ya silametî vegerin. Û em dibêjin werin em we bibînin ya bes e êdî werin herê na em dê em ji nikonin. Yanî wêrkê me or diborê em kiştû herine. Merî narê mirinê yo. Tevî ku egeriya operasyoneke bejayî cihê xwe yê di rojevê de her germ dike, li aliyê Bakurê Kurdistanê ve tu nîşaneyên operasyoneke bejayî nînin. Li ser sînor liv û tevgereke leşkerî jî nîne. Daxuyaniyên ku ji Amerîka û Rûsya jî heta niha tên, weke emareyên wê yekê têne şirovekirin ku operasyoneke bejayî bi qasî ku Tirkiye xwe lê germ dike, qenebe di van rojan de pêkan nîne. Topbaran û bombebarana ku bi rojan e ji hêla hêzên ezmanî ve berdewam dike, li aliyê Kobanê metirsiya operasyoneke bejayî jî bi xwe re tîne û ew mijar di rojevê de cihê xwe yê germ diparêze. Li vî aliyê sînor jî metirsiya li ser gundiyan jî berdewam dike ji ber ku gelek xanî lerizîne li ber bordûman û topbarana ku tê kirin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Sirûc, Riha.